دەم باش خوێندەکارین هێژا و دەلال ونچاوانە بهێویمە ون هەمووژی باش بن وانەیە ئەمە ئیرۆ لەسەر ئورارتوو و هیتیتانە ئەم بەهەڤرە ڕووپەلا نۆت و هەشتان فەکن دەستپێکی ئەم بین لەسەر شارستانیا ئورارتوو کینە چەند ساڵە بەردەوام کردنە ناوێ خۆشکو دەری گرتنە کی ئەڤ ناڤلوا کردە چ دە پێشکەتی بوون ناوێ قرالێوان چ بوو چ دەماوا دەهاتیە ئاواکردن و لەسەر دەستێکی هاتیە ڕووخاندن ئەبێ هەموو دەبێ وانەیەدا بێ جەلالکردن ئەم بین لەسەر وانەیە ئورارتوویان پشتی شکاندنە شارستانیا نایری ئێدی لە شوونەوە هێزێکە دن دەردکەوێ قادا دیرۆکێ بناوێ چ بناوێ ئورارتوو ئەڤ ئورارتوو دەستپێکی چاوە هاتنە یان چاوە بجهبوونە دەستپێکی وەکە هێزنێ بچووک جفاکنێ بچووک خۆلهەڤ کۆم کردن نیشتە جهێن هەرێمێ بوون خۆلهەڤ کۆم دکن جڤاکەکە نو بناوێ ئورارتوو ساز دکن ئەڤ ئورارتوو زمانی واژی وەکە زمانی هوریایە di sala 875 berî zayînê de li ser destê qiral Sardûr hatiye avakirin. Ji xwe ûrartû di nav liwana têne kirin, yek jê ji war dibêjin ûrartû ji cem sewmera hatiye ûr tê wateya gir an jî cihê bilind ji ber ku li welatê wan li ser deverên bilind hatibûne avakirin ji ber vê yekê sewmera ji war re digotin ûrartû. Navekî dî li wa tê kirin dibêjinەوانە خالدی ئەف ناوش کودەری هاتیە ji cem ji ber ku navê xwedayê wana خالدی bû ji ber vê yekê jî hinek ji war dibêjin ûrartû hinek jî dibêjin خالدی di sala me got di sala 875 berî zayînê de ji aliyê qiral Sardûr ve hatiye damezrandin paytexta wan çi bû paytexta wan jî tûşbaya an jî welatê wan yê ku niha li Bakurê Kurdistanê ye vî qiralê hana ev navend ji xwe re kiriye weke paytextekê. Xwe ji bo ku xwe ji êrîşê aşûran biparêzê ji xwe em zanin nayirî û aşûr nêzî 300 salî di nava şerdeman e û her nayiriyan li ber xwe dida ji bo ku li dijî êrîşê aşûran bisekinin. Ji bo ku xwe ji va êrîşan biparêzî Sardûr çi dike? Kelehekê ava dike. Navê vê kelehê çi ye? Keleha wanê ya ku heta rojameya îro jî maye. Li ser burcekê ji vê kelehê çi dinivîse? Bi nivîsa mîxî ya herî kevin dinivîsê dibêje ez qiral Sardûr yê mezinim bernameya xwe ya ramyarî de jî çi dibêje? Dibêje diyar dike nû ez êrîşên aşûran ticarî napejirînim. Em bên ka nayirî di çi de pêşketî bûn di gelek tişta de pêşketî bûn weke çandinî, lawirvanî, pêşesazî, avahîsaz, çêkirina zîv û zêr û her wekî din gelek tiştên din jî hene. Yeke dî jî dibêjin divê di bazirganiyê de gelekî pêşketî bûn û gelek rêyên bazirganiyên bejahî wê demê de hatine avakirin. Heta niha heta rojameya îro jî piraniya van riyan jî têne bikar anîn. Gelê resen yan jî gelê bingehîn yê bû di vê şaristaniyê de bicih bûne Kurd û Ermenin. Kurd çi de çi ve mijûl dibûn taybetiyên bêjin çandinî û lawirvanî. Ermen çêkirina zîv û zêr û çi jî avahîsaz û bazirganiyê de Ermen gelekî pêşketî bûn divan her du tiştê hadin. Gelekî li ber xwe dane li ber êrîşê medan di sala 650 berî zayînê de êrîşê medan bi rêveberiya Keyakser li ser nayiriyan yan ûrartûyan jî hebû. Di sala 606 berî zayînê de êdî bi rêveberiya Keyakser welatê ûrartûyan tê rûxandin. Bi vî awayî em digihine dawiya vê wanê em derbasî waneya hîtîtan bibin ka hîtît kîne li ku derê jiyan kirine ew jî çend sala berdewam kirine û li ser destekê hatine rûxandin ev jî wê di vê waneyê de bên şîrove kirin. Hîtît ew jî ji xwe şaristaniyeke ji sala 1900 ta 1200 berî zayînê li Asyaya biçûk bicih bûne. Di dîrokê de weke desthilatdarnê mezin bûn ew kesên li wê derê hemû jî dikine bin desthilatdariya
خۆدا. ئەو ناوەندەکە بازرگانیە بوو و چژی دکانزایەدا گەلێکی پێشکەتی بوون چمەش بەرگ و پێویستیەوانە بڤان کانەزایان هەبوو. ji ber ku pêwîstiya wa kanzaya hebû timî jî di nava şer de bûn bi Misrî, Ekad, Babil û Medan re. Daymen me got nava şer de ji ber çi ji ber pêwîstiya wan bi kanzayan hebû. Di sala 1550 êrişî bajarê Babilê dikin û di wê salê de bajarê Babilê birêveberî li ser destê Hîtîtan tê dagirkirin û di sala 1243 de êdî bi Misriyan re dikevine nava şer de di dawî de çi çê dibe peymanek çê dibe bi navê Qadiş. Ev peyman peymana aştiyê ya yekem ya ku hatiye muhirkirin di navbera Hîtît û Ferûniya de. Xala din jî çi dibêjî? Ev xwediyê konfederasyoneke êlan bûn. Destpêkê çawa bûn? Êl bûn. Dûvre çi dibe ev êlê hana diguherin bine çi bine koledarî. Çima? Ji ber ku weke birêveberiya Someran ji xwe re bîngeh girtine ji ber vê yekê jî ev êlê hana konfederasyona eşîran tê guherandin û dibe çi? Dibe bê rengekî dî ji rengê koledarî. Van Hîtîtan gelek kedidane ji bo çi? Me got ji bo bi destxistina kanzayan. û gelekî nava şer de jî mane gelê derdorê weke Babil, Misir, Med û Mîtaniyan de gelekî nava şer de mane. Di çi de pêşketî bûn çêkirina kanza weke sifir û hesin. Ev divî tiştî de kî were elîkar bû? Ermen. Çima ji ber ku ermen jî bi çi mijûl dibûn? Bi çêkirina kanzayan bi taybetî zîv û zêr hesin û sifir. êdî em bêjin ka Hîtît baweriya wa çi jî dihat? Baweriya wan bi mîtolojiya Someran dihat û çi jî komên civakê Aryen. Yan jî bi rengekî dî em bêjin xwedatiya sêal. Xwedatiya sêal çi ye? Dibêje esman, erd û ax. Ev baweriya Hîtîtan bi van her sê tiştê hana dihat jê dibêjin xwedatiya sêal. Hîtît çend sala berdewam kirine nêzî 700 salî ji 1900 heta 1200 nêzî 700 salî birêveberiya xwe berdewam kirine. Li vir jî me ev wane bi dawî kir em ên haêne pirsên nirxandina vê waneyê rûpela 101 dibêjî pirsayekê bê bersiva rast hilbijêre em bi hev re vegerînin bi riya pirsan em ê waneya xwe dubare bikin. Bersiva rast hilbijêre ya yekê ûrartû tê wateya welatê çi? Me got ûrartû di zimanê Someran de tê çi watê? Yekê bêav yan jî bilind yan jî nizim me got pirsa ba rast e ya welatê bilind. Ji ber ku ûrartû li cihê bilind jiyan kirine. Ba dibêje ûrartû bi têkçûna kîjan ji van şaristaniyan derdikeve? Med wele Somer yan jî Nayrî me got bi têkçûna Nayriyan êdî ûrartû derdikevin holê. Ya ca jî çi dibêje? Hîtît bi Misriyan re peymanekê li dar dixin. Navê peymanê çi bû? Yek jê dibêje Qadiş bû. Heleb wan ya yekê rast e Qadiş. Me got ev peymana yekem ya ku hatiye sazkirin navbera Hîtît û Ferûniya de ev peymana aştiyê ya yekem bû. Pirsa duwa rola Qiral Sardûr di ûrartûyê de çawa bû? Qiral Sardûr me got damezrînerê dewleta ûrartû ye. Di sala 875 de ev şaristanî hatiye avakirin li ser destî wî. Rola wî tê de çi bû? Keleha wanê ya ku heta roja me ya îro hatiye avakirin ew kelehana avakir ji bo çi? Ji bo ku xwe biparêzê ji êrişên Aşûra. Em her ne pirsa sîyem. Hîtîtan çi kanza bi kar anîne? Kîjan kanza bi kar anîne? Me got hesin û sifir û çi jî çêkirina zîv û zêr. Kî were bû bu elîkar? Ermen bû. Bi vî awayî jî em pirsê xwe nirxandinê bi dawî dikin heta waneyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.